Ji bîranînên te pê ve yadê û carna xeyalên te ku li ber çavê min herin û werin nema. Ji hinga ez di zikê te de, ji hinga di pêçekê de, di dergûşê de, di hembêza te de. Hinga min ji pêsîrên te şîr dimişt û nehverûşkên xwe li rûyên te dixistin. Yek bi yek, bîranîn bi bîranîn, hilgirtin bi hilgirtin û deqe bi deqe ji wan pê ve nema. Ez bi qurbana dayika xwe bûm ku heya berbangên siba şiyar dimam. Ku serma dixwar ji bo ez germ bibim û di germê de xwe ji bo min kire sîl. Ez bi qurbana wî kiras û xiftanî bim ku li pey te digerî. Ya wê desmala serxetî bim, ya wê deqa li ser eniyê. Ez bi qurbana wan eynoka bim ku te pê serê min xwerandî. Ax, ax yadê, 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 yadê. Berê te digot kurê min qey tu şehrekê li ser diya xwe jî nabêje law. Min jî serê xwe ditewand, xwe nimiz dikir û sed xwelî li zimanê kurdan dikir û digot yadê ez peyveke layiqî xweşikbûna te nabînim. Gotineke ku dilê te yî nexweşî mezin binirxîne û qedr û qîmetê te derbibirîne. Te jî di nav xelkê de digot, A kurê min e, şair e û şehra dibêje. Min ku dizanî ez ê bi destên xwe pêşwaziya mêvanên mirina te bikim, ez ê xweliyê li şe'r û rista bikim û tenê li ser deqa aniya diya xwe bêjim keçê yadê. Yadê, yadê hema bes kêlîkekê serê xwe derxe û meyzîne. Meyzê bê te çend dil ji tiktikê, ji kutkutê mehrûm hiştin û çend kanî di çend çava de vekirin. Yadê bi serê te min zanî. Te got kurê min bi xatirê te û min fêm nekir. Te got haş xwe hebe û min fêm nekir. Te got Xwedê mezin e û min fêm nekir. Te got ez baş im û êşê tu dixwarî. Te digot xema nexwe û tu di bin xema de ketibû. Yadê berê mehrûmiya ji te têra xwe ez kuştibû. Û niha bi ser her 26 salan de 26 salên din ez pîr bûm. Yadê çû, yadê nema û ez niha sêwî mam. Sêwî mam. Wela ez ê vê dinyaya qehbik bi qurbana diya xwe bikim. Piştî te dilek ku êş nedîbe ez ê bişikînim. Çavekî ku şip şip hêztir jê nebarîbin ez ê jê bibarînim. Tişta Cegerxwîn li ser Kurdistana xwe negotî ya Muhemed ji misilmanên xwe re negotî ez ê bêjim. Peslê ku serxweşekî ji meygera xwe re negotî ya zavakî ji zeriya xwe re negotî. Di dermafê te de ez ê eşîra tevî bi qurbana keça mezin ya axayê mezin bikim. Keziyên zeriya hinaristê bûka kilê çavê xaniman bazin û saetên ku dikin destên xwe de pistik û zincîrên ku ber bi bedenên xwe ve berdidin kil, miz, piştik, gustîl û çî din ji yadê. Ew qasî tu jî çavteng bûbû. Û têra xwe tenê ji kefen û darbest û gorê bir û te negot ev ê piştî min re çi bike. Te ji xwe nepirsî. Min sar e yadê. Yadê min sar e. Ez ditirsim. 26 sal in bê welat bûm lê ne xem bû, bê nasname bûm lê ne xem bû, bê mal bûm, bê nav bûm, bê heval bûm, derbider bûm, penaber bûm, mişext bûm. Lê ku min dengê weled, kezeb, kurê min, lawo, berxê min, yadê, qurbanê, yadê dibihîst, Dinya tevya bûbû. 26 sal in û dûrê min şahid e. Serê min bilind bû, dilê min germ bû, pişta min rast bû. Ez tî dibûm tu av bû, birçî dibûm tu nan bû, nexweş diketim tu derman bû. Tu kêla ku birîn didirûtin û melhema ku rehet dikirin lê çû û nema. Bûne xewn û bîranîn û sawêr û rewrew bûne leylan. Û ez jî wek sofîkî li ser limêjê li pey ketime. Vê ceyadê te dît, te dengê şi'ra xwe kir, te bawer kir. Ji wilo zêdetir ez zanim tu nizanî bixwînê lê ez ê bixwînim ji te re. Her sibeh, her roj û her deqa. Ma karekî min maye ji wilo pê ve ku ez her sibeh ji qehwa sersaxiya te vexwim û ew miska te hilbijartî li xwe bikim û bi wê sîmfoniya dengê te, bi wê awazê sirûda nav û şîretên te bixwînim û ji xwe ew deqa li ser eniyê çîrokeke din e. Ancak pêxemberekî taybet ji cem Xweda dakeve û di pirtûkeke îlahî de pesnê wê bide. Dî seyadê te dît, te deng kir, te yeqîn kir ku hemî şi'r berî te derew bûn û hemî êş piştî te re ne êş in û ji bejna te re pê ve ez ê negirîm. Lê divim ez werim cem te. Serê xwe deynim ser singa te yan jî kêlên gora te. Yadê min sar e. Yadê, yadê.